Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel dem baş îro 21 Cotmehê 2025 sêşem li Brukselê saet 11 li Amedê 12 guhdarên hêja em ê nûçeyan pêşkêş bikin dem dem azadiya Rêber Apo ye. Li Wan û Şirnexê ji bo Rojîn Kabaîş çalakî hatin kirin. Çalakiya xwendekarên Zanîngeha Yüzüncü Yıl a Wanê ya ji bo Rojîn Kabaîşê di roja heştan de ye. Xwendekar li ber avahiya rektoriyê kom bûn û xwestin bi rektor re hevdîtinê bikin. Rektor Hamdullah Şevlî bi parêzvanên xwe ve çû cem xwendekaran lê xwest rojnamevan û xwendekar qeydan negrin. Rektor pirsên xwendevanan jî bê bersiv hiştin. Xwendekaran bertek nîşanî helwesta rektor dan û di navbera parêzvanan, rektor û xwendekaran de rageşî derket. Parêzvanên rektor xwendekar derb kirin. Rektor jî ji cihê hevdîtinê reviya û polîsan mudaxaleyî xwendekaran kir. Çalakiya xwendekaran ya li zanîngehê dewam kir û dirûşmeya daxwaza îstîfakirina rektor kirin. Parlamentera dem Partiyê Gülderen Varlî, endam û rêveberên Baroya Wanê, partiyên siyasî, saziyên sivîl û gelek kes çûne kampusa zanîngehê û piştgirî dan xwendekaran. Însiyatîfa Xwendekarên Demokratîk a Şirnexê jî ji bo ronîkirina kuştina Rojîn Kabayîşê meşiya. Xwendekar li ber Fakulteya Endezyariyê ya li Kampusa Mehmet Emîn Acar a Zanîngeha Şirnexê kom bûn û meşiyan. Di meşê de dirûşme berz kirin û piştî meşê li ser navê Însiyatîfê Xwendekarên Demokratîk a Şirnexê Elîf Dagdevîren daxuyanî xwend û got, Mînakên DNA'yê yên li ser cenazeyê Rojîn Kabayşê hatin dîtin, were eşkerekirin û kujer were girtin. Kujer kî ne û çima tên parastin? Em bi biryar in ku bibin dengê Rojînê û têkoşîna wê ya ji bo edaletê bilind bikin. Em ê bîranîna hevala xwe Rojînê di têkoşîna xwe de zindî bihêlin. Daxuyanî bi dirûşmeyan bi dawî bû. Jin li Amedê li ser aştî û civaka demokratîk axivîn. Jinan bi armanca axaftina li ser pêvajoya aştî û civaka demokratîk li Amedê civîn li dar xistin. Rêxistinên civakî yên sivîl yên jinan, rêxistinên ked û pîşeyê û gelek jin beşdarî civînê bûn. Piştî rêzgirtinê endama Komîsyona dem Partiyê Gulîstan Kiliç Koçyîgît axivî û got, Erka bingehîn ya komîsyonê ev e ku mafî hêviyê ji bo Rêber Abdullah Ocalan bikin pratîkê. Di heman demê de berdana hemû girtiyên siyasî di serî de girtiyên nexweş bikin pratîkê. Birayê wê jî beriya wê jî divê hevdîtinên bi Birêz Abdullah Ocalan re pêk bînin. Koçyîgît got ku komîsyon û parlamento di pêvajoya amadekirina zagonên serdema veguhest de ne û divê berpirsyariyên xwe bi cih bînin. Piştre jinên di civînê de axifîn û destnîşan kirin ku li aliyekî pêvajoya aştî û civaka demokratîk tê meşandin, li aliyê din êrişên li ser jinan zêde dibin. Jinan mînaka kuştina Rojîn Kabayîşê dan û got, Divê rêziknameya zagonî wekî tekoşîneke dijberî zayendperestî û mêtingeriyê bê amadekirin. Divê li hemberî budçeya şer budçeya aştiyê bê avakirin û ev budçe ji bo jin, cîwan û zarokan bibe bingeha wekheviyê. Jinan herî dawî amadekirina planeke çalakiyê bi pêşengiya jinan derxistin pêş û gotin, Di pêvajoya aştiyê de divê jin hêza xwe nîşan bidin ku di amadekirina zagonê de wekheviya zayendî misoger bibe. Hêzên hikûmeta demkî êrişî Swêdiyayê kir. Hêzên hikûmeta demkî herêma Til Hadîdê rojavayê bajarê Swêdiyayê bombebaran kir. Hêzên parastina niştimanî yên Swêdiyayê jî bersiv dan êrişan û şer derket. Doh derengiya şevê heya berbanga vê sibehê li derdora Swêdiyayê şer qewimî bû. Fermandariya Hêzên Parazvanên Niştimanî yên Swêdiyayê bi daxuyaniyekê ragihandin ku hêzên hikûmeta demkî ya Sûriyê êrişî bajarokê Mecdelê kiriye. Di daxuyaniyê de hate gotin, Hêzên hikûmeta demkî yên Sûriyê yên li derdora Rîma Hazim û Mezrayê bi cih bûne, careke din agirbest binpê kirin û bi çekên giran êrişî bajarokê El Mecdele kirin û gulebaran kirin. Di gulebaranê de sivîl kirin hedef. Xwestin bi van êrişan tirsê di nav gel de çêbikin. Hêzên me tavilê bersiva jêdera êrişê da û êriş sekinandin. Di daxuyaniyê de hate destnîşankirin ku hêzên parazvanê niştimanî dê mîsyona xwe ya parastinê bidomînin û bi xurtî bersiva her binpêkirin an jî gefeke li ser ewlehiya welatiyan bide. Şahidan jî diyar kirin ku şer heya saetên destpêkê yên vê sibê vê sibehê dewam kir û li gel wê jî alozî li herêmê çêbûye. Siyasetmedar û lêkolînerên bajarê Helebê diyar kirin ku dorpêça li ser taxên Şêx Mexsûd û Eşrefiyê pêkanîn û sûcên rejîma Baasê tînin bira mirov. Siyasetmedaran got armanc ji van pêkanînan têkbirina îradeya gel û hevgirtina wî ye. Rast e gelê Şêx Meqsûd Eşrefiyê berxwedan, xweparastin, xwegirtin, nehiştin hêzê tarî û reş têkevin nava vê taxê de. Lê ev ne çare ye. Yani çarê dawî ev hewacîzek hatine danîn gerek werin rakirin. Em fehm bikin xêr e û ji çi re û ji bo çi. Yani awakî û rewşek ne tebîî ye. Yani hemî nêrîn yanê di asta em Sûrî bi hacetê hevgirtinê nêrînan e. Em Sûrî bi hacetê bi hev re parvekirinê kar e. Çi siyasî dibe, çi eskerî dibe, çi civakî dibe. Dewletên îqlîmî dixwazin civakê ji hevdu dûr xînin. Di serî de dewleta Tirk ji bo çi? Ji bo kanibin meşarî'ê xwe bimeşînin. Dûrpêçkirina dûr Şêx Mesûd, şerê taybet, şerê ragihandinê ev kesên bi taybet girêdayî dewleta Tirk. Yanî hikûmetê Sûrê gerek li xwe ji dewleta Tirk qut bike. Em gelê Sûrî bi xwe bi xwe bi hev re bikin ew ê hela gerek. Ev yek ji îtîfaqîya dehê Azarê û îtîfaqîya yekî Nîsanê di navberê Şêx Mesûd û Muhafezê Helebê de çêbûye. Ev tiştina îmzenî wetenî ne. Em vê hir û karê me, îşê me gerek ji bo vê îtîfaqîniya bi ser kevin. يعني تعبت من من خلال 14 عام من الانتهاكات التي حصلت المجتمع السوري تعب من هذه الانتهاكات ومن سفك الدماء السوريين علينا مراجعة حقيقية ونجلس إلى الطاولة ونتحادث وكلنا أمل أن تكون المرحلة القادمة مرحلة خير لجميع السوريين. Sûdanî, Şêwirmendên Amerîkî ji bo tekoşîna li dijî DAIŞ'ê li Iraqê dimînin. Serokwezîrê Iraqê Muhammed Şiya Sûdanî eşkere kir ku hêjmareke kêm ji şêwirmendên leşkerî yên Amerîkî dê li Iraqê bimînin. Muhammed Şiya Sûdanî got, Şêwirmendên leşkerî û karmendên Piştgiriyê yên Amerîkî li baregehên Eyn Esed yên nêzîkî balafirgeha Bexda û Herîr ya li bakurê Iraqê tên bicihkirin. Li gorî lihevkirineke berê ya vekişînê vekişîna heta Îlonê ji ber geşedanên li Sûriyê 250 heta 350 şêwirmend û karmendên ewlehiyê li baregeha Eyn Esed mane. Her wisa da zanîn ku ev yek ji bo piştgirî û şopandina çeteyên DAIŞ'ê û hemahengîkirina bi baregehên Tenef ya li Sûriyê re ye. Sûdanî teqez kir ku her çend DAIŞ di deh salên borî de deverek berfireh dagir kiribû jî lê êdî ew li Iraqê ne gefek mezin e. Washington û Bexdayê sala çûyî li hev kiribûn ku heta meha Îlonayê mîsyona Hevpeymaniya Navneteweyî ya Tekoşîna li dijî DAIŞ'ê ya bi serokatiya Emerîkayê li Iraqê bi dawî bikin. Xameney ji bo Trump got xeyalan dibîne. Rêberê dînî yê Îranê Ayetullah Elî Xameney got, Heke Serokê Amerîkayê Trump yê ku di meha Hezîranê de li gel Îsraîlê Îran bomberdûman kiribû, difikire ku tesîsên nukleerî yên Îranê îmha kirine ev xeyalan dibîne. Rêberê Îranê yê olî got, Baş e dîtina xeyalan bidomîne û bal kişand ser gelek îdayên Trump û got, Digotin bernameya nukleerî ya Îranê bi tevahî hatiye îmhakirin. Amerîkayê di 22 Hezîranê de tesîsên bin erd yên dewlemendkirina uranyumê ya Fordo ya başûrê Tehranê û tesîsên nukleerî yên li Îsfahan û Nantazê bombebaran kiribû. Rêjeya teqeza zirarê nayê zanîn. Lê belê Serokê Amerîkayê ev çend meh in îdia dike ku tesîs hatine îmhakirin. Trump yê ku hefteya borî roja Duşemê li Parlamentoya Îsraîlê axifibû û israr kiribû me û gotibû me 14 bombe avêtin tesîsên nuklerî yên sereke. Wekî ku min di destpêkê de jî got, ev hatin îmhakirin û ev yek hate piştrastkirin. Trump di hevdîtina xwe de ku roja Yekşemê li Fox Newsê hate weşandin ev gotin bikaranî. Dema me kapasîteyên wan ên nuklerî tune kirin ew êdî nebûn zordestên Rojhilata Navîn. Elî Xameneyî jî di civîna xwe ya bi şêwriz şerzîvanan re li Tehranê pirsî, Çima Amerîka ew xwest girîngiyê dide xwedîbûna Îranê ya li ser pîşesaziya nuklerî? Xameneyî xîtabî Trump kir û got, Tu kî yê ku dibêjî welatekî dikaribe xwedî çekên nukler ya na? Îran û Amerîka di serdema monarşiya Pehlewî de hevalbendê nêzik bûn. Piştî şoreşa Îslamî ya 1979 û krîza dîlan a balyozxaneya Amerîkayê têkiliyên xwe yên dîplomatîk qut kiribûn. Di dilê berxwedêriya li dijî afetan de lîderiya jinê heye. Bernameya Pêşvebirinê ya Neteweyên Yekbûyî UNDP têkildarî afetên ku ji ber krîzên avhewayê rû didin de raporek amade kir. UNDP dibêje, Wekheviya zayendî ya dema afetan ne tenê edaletê pêk tîne, di heman demê de avakirina civakan qewîn dike. Sazî bi pênc servanan lîderiya jinê û berxwedêriya civakî ya li hemberî afetan rêz dike û wiha dibêje, Li Bosna Hersekê bi riya Koalîsyona Edaleta Avhewayê ya Femînîst ji bo zêdeyî 75,000 jinan derfetên kar hatin sererastkirin. Li welatên Çadê jî koperatîfên jinan sîstemên hişyarîkirina zû, avdana bi enerjiya rojê û çandiniya dost, dostanî ya avhewayê kirin yek û rîska lehiyê kêm kirin û ewlehiya ewlehiya xurek xurt kirin. Ev mînak jî nîşan didin ku jin ne tenê sûdwerger in, li hemberî krîzan çareseriyê hildibirînin. Ji bo vê jî plansaziya rast wê karibe rîska afetan kêm bike. Sîstemên hişyarkirina zû ya li welatê Kuba, Endonezya, Myanmar û Yemenê hatin avakirin û tevlîbûna jinan xurttir kir. Li Etopyayê malên ji aliyê jinan ve têne birêvebirin piştî hezazê û zû xwe komkirinê hêvî kirin. UNDAP diyar dike ku ji bo paşerojeke qeyûm û saxlem şertên ku lîderiya jinê were teqezkirin û bal kişandin ser van xalan. Ji bo berjewendiyên jinê divê fînansmana bi zêdekirin, piştgiriyê ji hewldanên jinan re bên dayîn. Divê polîtîkayên saziyên neteweyî û herêmî li gorî zayendiya civakî û rast bêne plankirin. Guhdarên hêja nûçeyên.